Muzexaneya Hunerî ya Polî di sala 1980 hatiye sazkirin û ji sala 1990 ve xelk serdana wê dikin. Sê berhemên ku hatîn komkirin li vir hene. Eva li pişt min ya herî bi nav û dengê ku candareke Çînî ya wek pisîkê ye li koşka Otama li mîrnişiniya tîm bû. Grupa Polî ev her sê di sala 2000 ve gerandin. Bi vî awayî me ev muzexane rêkxist. Du berhemên din yên hatîn komkirin hene û ew jî cerê kevin ku dîroka wan ve digere 3000 sal beriya niha bu serdema Çîna kevin. Ev karê bêwêneyê li pêşbînerên we ji rojhilatê Çînê anîne û dîroka xwe ve digere 1500 sal beriya niha. Ev kar ji parêzgeha şandom ya navçeya Çîn Cûwa anîne. Ji ber duwê demê de baştirîn pêker li wê navçeyê de hatin çêkirin. This region made the best Buddhism sculptures.